Li ser vegerandina penaberên Sûriyê bo welatê Sûriyê bi taybetî ji aliyê Libnanê ve vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Mihemed Cum'an siyasetmedar gotûbêj dikin. Doktor hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Ji ber çi di destpêkê de welatê Libnanê rij de li ser vegerandina penaberên Sûriyê bo welatê wan? Kerem bike. Spas û roj baş. Gelekî bi xêr. Yanî helbet ev jî diyar e ku girêdaye bi rastî jî bi rewşa Libnanê ya aborî de. Helbet ew alîk, alîkî din jî heye, alîkî siyasî ye, yanî rejîma Libnanê helbet gelek baş ji berê de tevger dike, yanî hevkarî dike bi rejîma Sûriyê re. Yanî û quweta mezin ya her xurt û xwedan biryar di Libnanê de Hizbullah e. Yanî evana gîş diyar dikin ku bi rastî dibe bi rejîmê re hevkariyê bikin û kesê rikber dibe li Sûriyê de nemînin û dixwazin xuye bi wî barî wê hevkariyê him xwe ji Barekî giran diyar e ji penabera xelas bikin û him jî alîkariya rejîmê bikin ku bêjin îro fermo penaber vedigerine û em alîkariya wan dikine ku her kes vegere mal û cihê xwe. Baş e, te behsa xizmet û hevkarî û hemahengiya di navbera dewleta Libnan bi rejîma Esed û Hizbullaha Libnanî birêz yanî eger em ser xala vegerandinê bi taybetî bisekinin yanî bi vegerandina penaberan Bo Sûriyê di dema niha de Libnan bi çi şêweyî û bi çi rengî xizmeta rejîmê dike? Di vê nuqtê bi taybetî di vê xalê de. Belê ew bi xwe helbet yanî vegerandina penaberan bi rastî ne karekî durist e, ne qanûn qanûnê navnetewî ji ber dibêjin ku vegerin wiha dibêjin yanî ku eger merî lace vegerine erd û mal û were xwe dibê Esayî hebe, asayî yanî rewşa wan asayî be, rewşa wan tehde û zilm û neheqî de be, dibe vegerine ciyê xwe, dibe kar û tiştek, îşek, şixul ji wan re hebe ku karibe jiyana xwe normal berdewam bikin. Her wiha yanî rêxistinên navnetewî wî jî tiştî qebûl nakin. Yanî dibê ev rewşa îro li Sûriyê Baş birêz ji xwe em ê bên ser helwêsta Netewên Yekgirtî li ser vê babetê. Berî ku ez bêm ser hewla Netewên Yekgirtî ji xwe wê jî behsa vegerandina penaberên Sûrî kir. Lê beriya wê dixwazim bizanibim yanî ji bilî Libnan ji xwe penaberên Sûrî hejmarek mezin li Tirkiyeyê jî hene li Urdunê jî hene. Yanî ji ber çi her sî welat roj din li ser vegerê Tirkî û Urdun jî niha hewla vegerandina penaberan dikin. Ev yek çi ji rove jê re tê kirin? Dema ku her sî welat hewla vegerandinê dikin. Rast e, rast e. Yanî helbet diyar dike. Yanî mesûliyeta mezin niha di vê rewşê de dikeve istî rejîm bêşek. Ji ber vî miletî werqas melyon li dervan e, di halê xerab de Tinebûnê de, li di bin kona de, çadira de, birçîbûnê de, her wiha li her derê însanê Sûrî îro bûyê wekî bidaeteke erzan e. Ew li alîkê, alîkê din ku yanî li van welatan helbet bi rastî jî diyar e ku yanî alîkî de dewletên Ê xwedan hêz, dewletên mesûlê desta hene bo rewşa Sûriyê, dewletên ku bi xwe di Sûriyê de hene û biryarê kanin bidin, ti ehemiyetê nadin yan naxwazin yanî çareseriya kê bikin. Her wiha aliyê din jî ser nêzîkî pirsa yanî pirsa te ino va welatana bi rastî jî dixwazine him hevkariya ke baştir, alîkariya ke ji rejîm re bikin bi rengekî em bêjin siyasî ku bêjin Sûrî Kanê va peneberan wergire. Him jî dixwazine dibînine ku giran e li ser mila wan him ji meselê rewşa wan e aborî him meselê ticaretê wekî bêjin meselê hilbijartina li Tirkiyê meselê yanî ew Dengên ne durist îro ku li dijî Sûriya derdikevin him li Tirkiyê him li Libnanê evana dixwazin fayde ji we denga bikin him hilbijartinê him hevkariya bi rejîmê re. Yanî rewşeke ku bi rastî jî. Him destê hundir rejîmê va welatana û gunekariya mezin ji va dewletên ê ku îmkaniyê xwe, quwetê xwe xwedan biryar in di Sûriyeyê de û rewşa Sûriyeyê û krîza Sûriyeyê de ew xwe mesûliyetê naxwazine tehmûl bikin, naxwazine çareseriyeke rast û durist ji Sûriyeyê re bi tevayî bikin û ji va lace lace jî yanî penaber jî ew jî helbet barê her giran in, rewşa her giran in. Birêz yanî eger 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 û çêbû Penaberên Sûrî hatin vegerandin. Ji xwe li gorî ku wek hûn hat nûçeya me jî dihat, ji xwe amadekarî tê kirin. Biryar e di du hefteyên bê de kerwana yekem dest pê bike û hejmarek mezin ji penaberên Sûriyên ku li Libnanê ne were vegerandin ji bo Sûriyê. Eger ew penaber hatin vegerandin, çi metirsî li ser jiyana wan penaberan dirûst dibe ji aliyê rejîmê ve? Yanî bê şek her kes jî zanê Îro rewşa Sûrî am xerab e, hîn ne alî emnî de, eskerî de xerab e, xelk tê girtin û tê kuştin. Taybet yanî ne ku eva tişt pê ne gerek e ku em îsbat bikin. Ji ber him hîn tiştê ku Qeyser derxistine hem ava îsbatatên dawiyê li dinyayê re bêle dikin roj bi roj. Ku rejîma Sûrî rejîma berê ye, siyaset a berê ye, nehc a berê ye, fiil û kar û yanî rengê danûstandinê bi kesên rikber re eynî a berê ye. Ew alî helbet alî dijî yanî ev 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 rengî teamul em bêjin karek bi vî rengî werqas erzan lace an îro di vê rewşê de tu bişînî Bi rastî jî bêmesûliyet e, bêqanûniyet e, bêînsaniyet e, bê tu heq tê de tune. Yanî mehê 2500 însan bijînî kê derê Sûrî? Li kê derê emanet heye? Li kê derê edalet heye? Li kê derê kar heye? Xelkî birçî ye, roj bi roj xelk dixwaze derkeve. Tişt û milk û mal û erdê xwe difiroşine ji bo derkevin. Vê carê tu îro xelkê vedigerînî. Bi rastî jî Wekî tu xelkê dişîniyê mirinê ye, dişînine kuştinê ye, dişînine a baweriya min him ew him jî dixwazin rûyê rejîmê spî bikin bi rengekî renga. Elê elê tu cara heqaeq tiştekî din e. Belê zor spas ji bo mêvanê me Doktor Mihemed Cimaan siyasetmedar. Îro tu mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.